نفوسا ويدان ما وتليفون كله خرابه ومفتن ويتش مش ويدان ما انه افايا لنا برسن افجي نتيجه قوم قالك الضغط كربو مليت برسي عزیزê goj 2014 de li ser destê rejima Sûrî hatiye girtin. Birayê wî kilîtek û nüfusek dewsa termî wî ji istixbarata rejima Sûrî werge. Ezîz yek ji 10,000 girtiyên ser destê rejima Sûriyê ne guhatine girtin û çarenivîsa wan nediyare. تبراوي تبافي ويتش مغوز براي من بافي كامو جو بافي وفات بيجو عزيز شيتا يمو بري من افاياجي جولا افاي تليفون برقي بيتشنافي هاتين وافايا عمر داي حاضرة شو عمر داي حاضرة Li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê hejmara girtiyên ser destê rejima Sûriyê nehatine tekeskirin. Meclisa Sûriyaya Demokratîk mesede beriya çend mehan ev doz vekir. Got komîteyeke şopandinê damezrand û niha karê xwe dike. Egîd İbrahîm endamê komîteya şopandina windahiya û girtiyan dibêje got wan têkiliyên xwe bi her aliyekî navneteweyî û Sûrî têkildar girê dane û li ser erdê berkekirina girtiyan dikin. Li gorî komîteya mesedê Golherêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê 200 kes hatine belgekirin. Ama تخمين دكين يعني جور دستي ماذا جور نافي كل جيل محينيزي دصت كسيحة يعني إيكو أم بيجنش باكور رجلات سوريا وقت خبطة كوميتي يعني شو ما قلت في حفت مهابر دوامة Yên goşansê wan herî baş be got ji dojeha zindanên rejimê azad bibe lê tevî vê yekê ji pirsgirêkên saxlemiyê û psîkolojiyê jiyan dikin. Lorîn Xanê endama dezgeha jiyan a mafê mirovan dibêje got programên wan yên çareserkirina derûnî ji kesên got ji kirtîgehan derketine hene da ku karibin jiyana xwe ya normal bijîn. بشك برنامج ما ام چارەسەرا کەسین گۆژ گرتگەهێ هاتنی دەرکەتن خلاص بوون ام چارەسەرا واتکن کە گروپ ام خوازن ئەو ئاستانگی گۆبوار چی بوونێ چارەسەر بکن گۆڤەگەرن ژیانە خۆ نورمال بژین یعنی هەژمارە ڤاکەسا تقریبا حەیاانە هاتنێ 20 برانەیاوە کوردن Li Sûriyê ji dema şerê navxwehî de li gorî rêxistina mafê mirovan got nêzîkî 220,000 girtî di girtîgehên rejima Sûriyê de hene. Ji wan bêtirî 9,000 zarokên yên got kêmî 18 salan e û 4,500 jinin. Li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê serjimar nediyarin û hin çalakvanên ji destpêka aloziya Sûrî de girtîne. Çarenivîsa wan heya vê demê jî nediyar e. Mîna parêzer Hisên Îso got li ser destê hêzên ewlekariya rejimê hat girtin û heya niha çarenivîsa wî nediyar e. Bi hezaran malbatên girtiyên Sûriyê hêvî dikin got çara siyasî pêşkeve û pêre doseya girtiyên di zindanê rejimê de jî were girtin û çarenivîsa zarokên xwe nas bikin. Zana Umer dengê Amerîka Qamişlo.